من جژینێ قەت نەڤابوو بلگیانەک سادەهەو ئەس دەترسم ji تەمەنکی تەڤمژ و دوومان و ڕەو سەرتەوێنی تا بکوویە ڤاژیانا من بوهرت سۆز و پەیمانێ ژیانێ تەڤ ji بۆ من بوون دەڕەو عەبدولحەمید یوسف di sala 1969 de li gundê Cirnikê yê girêdayî bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bû. Di destpêkên sedsala borî de bav û kalên wî ji ber leşkeriya Tirkan ji ser xetê bazdan bin xetê û li wir bicî bûn. Ji ber eşqa wî ji zimanê dayîkê re Abdulhamîd navê xwe dike Kasî û pê tê naskirin. Tevî ku ew xwendina xwe xilas jî dike lê ji ber ku mektûm bû ango tu belgeyên wî yên fermî li ba dewleta Sûriyê nebûn ji xwendinê tê dûrxistin û neçar dibe kar bike da jiyana xwe birêve bibe. Di jiyana xwe de gelek kar û tîşên zehmet û girankirina ji berhêlgirtinê ji avdaniya xwembûwa ji şikandinê ji hemû karin kirine karê bi zehmet û ji bo ez debara jiyana xwe bû ji ber nehiştin ez bixwînim û karmendî ji min re çênedibû û heta çênedibû em li otêla jî rabûn heta çênedibû sernavdari xwe me nîsandin yan zarokên sernavên we me nîsandin. Tevî jiyana wî ya zehmet û astengiyên cuda yên ku derdketin pêşiya Kasî hezkirina zimanê Kurdî û pirtûkên Kurdî û Erebî jî digire ser dil û giyanê wî. Wî di pirtûkan de wekhevî û dadwerî didît, xewnên teyîsî û hêviyên çirisan dî didît û bi dilekî germ û kezebeka piritî dixwend. Kasî wek tiyê peyv û bêjeya Kurdî ya Resen beriya bêhtirî 25 salan dest bi xwendin û nivîsandina bi zimanê şêrîn dike û bi taybetî dibe aşiqê helbesta Kurdî ya klasîk. Dest bi xwendina zimanê Kurdî kir li ber nivîs zimanê Kurdî pêdivî mirov pê bixwînî û min dest bi pirtûkên Melayê Cezerî pêşiya pêşî an jî bixwînim xwend dûra Melayê Cezerî, Ehmedê Xanî, Feqî Qêra û mala Ehmedê Palo ya wî jî pirtûkê wî jî dixwandin û dîroka Kurdî me baş me xwand. Kasî bi Erebî û Kurdî dinivîse lê bêhtir helbesta Kurdî ya klasîk dihûne û guh dide gramêr û rêzmana Kurdî. Kasî gelek berhem afirandine û di pirtûk û helbestên xwe de behsa xewn û hêviyên xwe û miletê xwe dike û derd û êşên ku di jiyana xwe de kişandine tîne zimên. Heta niha me sê pirtûk çapkirine an derxistine pirtûkek jê 1990 de navê Ferat û peyvî helbestê klasîkên ê Kurdî ne sala 2001 komek grûpek nivîsandin ê bexşand ê bi zimanê Erebî bi navê Geradîl el Hewa ya sisiya me pirtûka mala Ehmedê Palo mextûta reşnûsa wî reşnûsa destê wî mîna nivîşteke mezin bû tîpên Erebî bi zimanê Kurdî bi zimanê Kurmancî zarabê Kurmancî û wergiran tîpên Latînî. Her wiha pirtûkek min heye bi navê Fertona li dîwana helbestê Kurdî ne amade ye şartkirinê re. Ji ber şer û rewşa dijwar ya ku li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê heye Kasî jî mîna hejmareka zêde ya Kurdên bin xetê neçar bû beriya nêzîka 2 salan ji welatê xwe bar bike û li derve bicî bibe. Ez bu sal nîvke min ez li Swêsra dijîm ez û zarokê xwe û fletê xwe me jî ji neçarî û ji zorê û ji gelek sedemên ewlekariyê û tunebûna ewlekariyê me bazda wek milyona miletê Sûrî û wek sedê hezara miletê Kurd jî. Herçiqasî Kasî bi hezaran kîlometr ji Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê dûr e jî
لێبەلێ دلێوی هەر لور لێ دخا و هەرتم لەسەر قامشلۆکە خۆ دنالە. قامشلێ ئەز نەخۆشم تو ساری وەی یارا بۆ من هشلێ وەکە قەدەحەک ساری ئەبوود و نەبوود گشلێ لەو دیلم بسەر ساری دوورکردن ji خوێندنێ خۆتێن وێ بە هەزارە دا پیس ببن بدنێ بخوێنن بە چزارە داربن با نادنێ بخان و ببازارە یێ نەباسی دێ نەژی ئەvە کۆکا باسیە وەکە ماسیکی دەژی بازارە ماسیە سەر دبەژێ دەهەژی پڕچێن کە تەگاسیە پڕ دژی ژینێنە دژی گول و گیانە سوجێ دەخس و کینێنە کیناوان دگیانە ئەمیندارێ خوێنێنە ئاشتی جوان یانە. بەسا مستەفا ڕووداو.